گریانên li welatê Kurdan, Strabon li welatê Kurdan. Reseniya gelê Kurd, gerêdana wan bi cih û berxwedaniya wan yan li hember hemû guhertinan, vanhiştiye ku bi awayekî bihêz li hember wan bûyerên demdirêjê yên li Rojhilat dem rû didan, hebûna xwe biparêze. Encamên van bûyeran jî hişt got gelek netewe bihêlin û yan jî tevlî civakê din bibin. Piraniya lêkolîner jî vê yekê tekez dikin. Dijwarbûna lêgerîna di erdnîgariya Kurdan ya kevin de bi rêka belge û berhemên erdnîgarî bi tenê neveşartiye. Ev jî ji encama got xwezaya berhemên erdnîgarî û tiştê di hundir xwe de dihewîne û ya duyem jî ji ber pirbûna bûyeran û guhertina berdewam a deselatên siyasî ji serdemên kevin ve û heya dîrokan nû û cudabûna siyasetên guhertina dîmografî yên li welatê Kurdan pêk dianîn. û dibe ku tiştên ku heremên Kurdistanê di dîroka xwe ya nû de dîtiye ji bo dîroka wê ya serdemên kevin û serdemên navîn ve weke neynikekê ye. Pirtûk û belgeyên erdnîgarî yên di serdemên cuda de hatine nîvsandin ji bo dîroka Kurdan û Kurdistanê bi awayekî giştî çavkaniyeke giring in. û eşkere ye ku ji bo her pêvajoyeke dîrokî alavên lêgerînên yên wê bi taybet hene, her wiha têgînên ji serdemekê heya serdemekê din cuda dibin. Şaş e ku mirov di lêgerîna di dîroka Kurdan ji serdemên cuda heman alav û têgînan bikarbîne. Rewşa siyasî û şaristanî bi giştî her tim di nava guhertinê de ye. Navên gelek cîhan hatine guhertin, her wiha navê gelên li wê erdnîgariya fireh dijiyan jî dem hatine guhertin. Ji ber wê rêbazê lêgerînê û belgekirinê ji bo wan serdeman hatine cudakirin. Roman û çîrokên dîroknaz û fêlesûfê Egrîqî Exînfone li ser Kurdan û welatê wan ve di pirtûka xwe ya bi navê Anabasîs de nivîsiye ji bo kesên piştî wî hatine, bi taybetî jî di sed sala yekemîn a berîzayînê û piştî wê jî madeyeke gelekî giring bû. Ev jî bi rêka vegotina wî ya bûyeran di dema rêveberîna wî ya hemleya 10,000 leşgeran û piştî li hember artêşa Exmînî bi bin ketine. Hewldana wî ya derxistina wan ji Mezopotamyayê ku wan rêka di nava welatê Kurdan re hilbijarte ku rêka herî baş e û bijareya revê û vegera welat li gorî wî ya gozirara wê herî kêm e. Strabon erdîgarnasê bi nav û dengê yê di sed sala yekemîn berîzayînê de jiyaye. Yek ji kesên ku balkişandina ser welatê Kurdan û pênase kirine. Tişta Engzîfone û erdnîgarînase û dîroknasa nivîsîne jî xwendiye. û di serdema ku yek ji girîngtirîn destpêka guhertinê ya mirov di dîroka kevin de nas kiriye ku derketina İmparatoriya Romanî û hilkişandina wê ya ser dika dîrokê bû jiyaye. Bajarê Amasyayê yê Ponîtyê li ser delavên Derya Reş warê Strabon e. Ji malbateke ku endamên wê cihên bilind di desthilatê de di warê leşgerî, siyasî û olî de girtine. Ji ber vê jî malbata wî li Romayê bicih bûye. Ev jî sedema bi destxistina wî ya zanistî bû ku çanda xwe ya felsefî bi awayekî bilind ava kir. Dema xwe ji bo bi destxistina zanistê veqetand û li gelek cihan bi vê sedemê geriya. Berhemên destpêkê yên Strabon bi navê tomarên dîrokî yan jî hîstorîka hîpomîn mata ye. Lê ev berhem winda bûye. Paşê jî ji ber hema wî ya duyemîn ya bi nav û deng bûye bi navê erdnîgarî yan jî tomarên erdnîgariyê. Ev berhem firehnivîseke giring ya dîrokî û erdnîgarî ya bêhem paye. Di vê pirtûkê de li kêlek agahiyên erdnîgarî, bûyer û agahiyên dîrokî jî gelekin. Strabon ev pirtûka xwe derdora salên hefta berîzayînê bi dawî kiriye. Strabon giringiya erdnîgariyê baş dizane.
diyar dike ku divê erdnîgariyê bala feylosûfan jî bikişîne. Her wekî din encamên lêkolînên erdnîgariyê yê derdikevin, baldariyeke ji siyasetmedar e û kesên di desthilatekê de kar dikin û eger wan wiha kir, dê karê xwe yê siyasî bi awayekî baş bikin, dê firehiya dewletê cihê wê û taybetmendiyê wê ve baş bizanîbin. Di pirtûka xwe ya berfireh got ji hevde beşan bi navê erdnîgarî pêk tê, Strabon têde welatê Kurdan û gelek cihên wê yên taybet birêka pêşkêşkirina erdnîgariya Mezopotamya, Mîdya, Sûriya û her wekî din bibîrtîne. Strabon dema çêra Asyayê dike. Çiyayê Torosê godî rêjahiya wê ya mezin, beşên wê yên pir û navên wên yên gelek bibîrtîne. Her wiha hin ji gelên li ser vê erdnîgariya fireh dijîn bibîrtîne, got hin gel ne bi nav û deng bûn û hin jî gelek navê wan yên weka Parsî, Mîdî, Ermînya û hin ji Kedokî, Kilîkî û Pîsîdîn li gor dibêje belav bûye. Strabon axaftina xwe ya li ser berdewamiya Torosê didomîne û dibêje: Toros ber bi rojhilat ve diçe, got geliyên biçûk ên Kilîkyayê jî di nava xwe de dihewîne. Li aliyekî wê çiyayî Amanosê jê cuda dibe û li aliyê din jî çiyayê Antitorosê. Çiyayê Amanosê jî heya çemê Îyofratîs yan jî Firatê û Mîlîtîna dirêj e, got komacîna derbas dike. û Kedokîya jî dirêjahiya wê li vir ji çiyayên li aliyê din ji Firatê ye, bi çiyan ve pêk tê. Ji bilî wê jî çemek di nava wan re diherike, li vir mezinbûn û bilindbûna çiya bi awayekî eşkere xuya dike û dibe beş û aliyek jî ber bi başûr ve diçe, ew jî Toros e, yê got Mezopotamyayê û Ermînyayê dabeş dike ye. Ji wir du çem diherikin, Tîkrîs yan jî Diclê û Firatın. Her du çem Mezopotamya dor pêş dikin û li Babilê digihên hev û paşê jî diherikin û tevî derya Fursî dibin. Ev jî li gorî şîrove û pênaseyên Strabonin. Çiyayê Torosê li gorî Strabon ber bi bakûr ve gelek şax jê derketine. Yek ji wan jî bi navê Antîtoros e, Sofîna dor pêş dike ku di navbera geliyekî wê û Torosê de ye. û li wê aliyê din jî ji Firatê û li kêlek Ermînyaya biçûk ber bi bakûr ve şopên Antîtorosê çiyayê mezin û gelek şaxên din jî belavin. Yek ji wan şaxan navê wê Paryadêrs e, yê din jî çiyayê Musîxê ye û yê siyemîn jî navên Cudalê ne. Ev çiya tevahiya Ermînyayê digirin nava xwe, heya got bigihê İbîrya û Albanyayê. Mebesta Strabon heremên Qewqazê ne. Çiyayên din jî ber bi rojhilatê ve bilind dibin, bi taybet jî yên li ser derya Qezwînê û heya digihên Mîdyayê. Strabon axaftina xwe di derbarê wan çiyayan de didomîne û dibêje: Şaxên van çiyayan û yên heya deriyê Qezwînê dirêj dibin û yên ber bi rojhilat ve ku bi ber arya dikeve çiyayê Parxwa Firayê. Çiyayên bakûr jî hema navî radikin, yên başûr li aliyê Firatê got ji rojhilat ji Kadokyayê û komacîna navê wê di destpêkê de Toros bû, got Sofîna û aliyekî Ermînyayê ji Mezopotamyayê cuda dike. Hin kes jî ji wan çiyayan bi navê çiyayên Gordiya binav dikin û yek ji yên dawî jî çiyayê Masûsê got bi ser Nîsbiya û Tîkranokritê ve ye. Piştî wê Toros her bilind dibe û bi navê Nîfat tê naskirin. û li vir li aliyekî başûr ji welatê çiyayî çavkaniyên Firatê lêne. Piştî Nîfatê jî rêze çiyayên dûrtir hene got çiyayê Zagrosê pêk tînin. Ev çiya jî Mîdya û Babilê ji hev cuda dike. û piştî Zagrosê û bi ser Babilê ve welatê Îlamî û parêktînan yê çiyayî tê û li dora Mîdyayê welatê Kusyanî ne. Di nîvî de jî Mîdya û Ermînyayê hene got gelek çiya, qaraç, deşt û geliyên mezin û gelek mirovên çiyê li kenarê wan dijîn. Piraniya wan biçûk û rêgirin. Bi vî awayî ez li aliyê Torosê, Mîdya ya got gelek deriyê Qezwînê lêne û Ermînyayê ve me. Strabon nerîna xwe ya di derbarê gelê wê heremê de tîne ziman, her wiha nerînên kesên din jî.
Dibêje li gorî nêrîna me ev gel dabeşî gelên Bakur dibin ji ber li vî aliyê Torosê jiyan dikin lê Îratosfîne mebesta wî erdnîgarînas û zanyarê geristêrkan yê Yûnanî ku di navbera salên 267 û 194 ê berî zayînê jiyaye. Ku wî dabeşkirina Asyayê di navbera Başûr û Bakur de tespît kiriye û bi navê Sefracîdse binav kiriye. Hinan jî bi navê Sefracîdsa Bakur û hînan jî bi Sefracîdsa Başûr binav kirine. Dibîne ku deriyên Qezwînê navbirka di navbera her du heraman de ye. Ji bo wê jî dibîne ku li beşên Başûrê deriyê Qezwînê ji wan Mîdya û Ermînya Asyaya Başûr in û beşên dikevin Bakurê deriyên Qezwînê Asyaya Bakur e. Ji ber ev bi sedema bikaranîna rêbazên dabeşkirina welat ve girêdayî ye. Dibe ku Îratosfîne bala wî nekişandiye ku li piştî Torosê û ber bi Başûr ve tu beş ji Ermînya û Mîdyayê nîne. Strabon di pirtûka xwe erdnîgarî de yê herî zêde mîdyayên kevin û bi awayekî berfireh dayenasîn. Gelek rûpel ji pirtûka xwe taybet ji bo welatê Mîdyayê veqetandiye. Beşa sêzdemîn ji pirtûka Strabon taybet li ser Mîdya ye ku beşekî mezin jê erdnîgariya destpêkên Kurdan in. Strabon jî bi berfireh sînorên vî welatî dayenasîn û di pênaseya wê û tiştên girêdayî wê ve dirêj kiriye. û li gorî gotina wî Mîdya dibe du beş, beşê yekemîn Mîdyaya mezin binav kiriye, bajarê wê ye sereke jî Êkbajana ye, bajarekî mezin e û paytexta dewleta Mîdyayê ye. Heya niha jî paytexta Pirsiyan e, yanî heya dema Strabon. Li wir şahê wan di havînan de dema xwe derbas dike, ji ber Mîdyaya welatekî sar e, zivistanê jî li Silûqiya Dicleyê derbas dikin, got ji Babilê nedûr e. Beşa duyem jî Mîdyaya Atropatî ye, navê xwe ji ser leşgerê wan Atropat wergirtiye. Wî nehiştiye got ev welat veguhere bin serweriya Meqdonyan ji ber beşek ji Mîdyaya mezin e. Atropat yê got xwe weke şah dayenasîn got ev welat bi awayekî rasterast ser bi xwe bibe. û ji ber neviyên wî bi şahên Ermînyayê û Sûriya û başê jî bi Pirsiyan re zewac li dar xistine, heya roja îro jî magzabûyên desthilatê di zoma wî de hene, yanî di sedema Strabon de. Strabon gotina xwe di derbarê Mîdyaya Atropat de dewam dike û cihê wê diyar dike. Dikeve rojelatê Ermînya û Matînayê, li rojavayê Mîdyaya mezin û li Bakur herduyan e. Li aliyê wê yê Başûr jî heremên dikevin nêzî aliyê gola derya Herkanî, yanî derya Qezwînê û Matînayê. Mîdya Atropatî jî welatekî ji aliyê leşgerî ve gelek hesabê wê tê kirin. Li gorî gotina Îpolonîdes dikare 10,000 swar û 40,000 leşgerên peya peyda bike. û ji nava cihên xuzayî got Strabon li vê derdorê bibîr aniye gola Ormiyê ye, navê wê jî bi gola Kapafta binav kiriye. Di derbarê de dibêje, gola Kapafta li Mîdyayê ye, xwê tê qaşekirin û dinişte. Ev xwê xurekê çê dike, tu bi nexweşiyê dihise, tiryaka wê jî zêta zeytûnan e. Ava şêrîn jî cilên bi wê xwê gemarî bûne, eger bê mebest tê de hatibin şûştin paqij dike. Strabon vedgere li ser derdora Mîdyaya Atropatî diaxive û dibêje. Di rastiyê de cîranên Atropatiyan gelekî bihêzin, Ermen û Persîn e, got di piraniya deman de welat talan dikin û didizin. Lê Atropatî li hember wan derdikevin û erdên xwe ji destên wan distînin. Weke mînak, Sîmka ji Ermeniyan di dema got ketine bin desteseriya zeman standin bi Qeyser re hevpeyman li dar xistin, lê di heman demê de xwestin got Persiyan jî razî bikin. Strabon axaftina xwe di derbarê Mîdya Atropatî de dewam dike û derbasî paytexta wan a Havînê û zivistanê dibe. Dibêje paytexta wan a Havînê bajarê Kazaka ye,
گۆ لەسەر دەشتێکەیە û paytexta wan a zivistanê jî keleha asê Vîra Yak û Antonioyê ye ku di dema hemleya xwe ya bi ser peresiyan ve biriye keleh dorpêç kiriye. Vîra bi qasî 2100 qonaxan ji çemê Arkasê yanî çemê Arasê dûr e. Ev çem Ermîniya û Etropatê dabeş dike. Ev jî weke ku Dîlos hevalê Antonio dibêje yê got wî yê ji bo hemleya xwe ya Persî siz kiriye. Wî bi xwe weke Lîkatos yanî di pileya zabîtan de beşdar bûye. Di derbarê avhewaya wê heremê û qebîleyên li wir dijîn de Strabon wiha dibêje. Taybetmendiyan van hereman got pirperin û heremên wê yên Bakur û Çiyayî hişk û sarin. Li wir qebîleyên Çiyayî dijîn Kadosî, Amardîyon, Tabîrî û Kîrtiyon evên derbas bûne jî û li gorî lêkolîneran destpêkên Kurdan in û navên wan di dema İskenderê Maqdonî de derbas bûye. Her wiha gelek ji gelên din ên dizî û çeteyê dikin jî li wir hene. Ev gel li hawildora Zagros û Nîvatê ve berbelavin. Kîrîton û Ardî li Pîrsî da, Falmarîdyonî jî wê navî radikin. û heya niha jî yanî dema Strabon tê de ye li Ermînyayê hîn qebîle hema navî radikin û hemû jî di teşeya xwe de dişibin hev. Aryanî di hejmara leşgerên peya de ji Kadosiyan pirtirin, lê evên dawî di avêtina remên kin de çalaktirin got kes weke wan nikare û di heremên Çiyayî de jî ew li şûna siwaran şer dikin. Strabon axaftina xwe di derbarê Mîdyayê de dewam dike û dibêje piştî Mîdyaya mezin dikevin de Sûriya helwişand destê xwe deynan ser tevahiya Asyayê. Lê Korş û Fursan piştî zordariya wê di serdema Astiyag de dest deynan ser. Rexmî wê jî û bi awayekî ve jî karî serkeftinê destpêkên xwe biparêzin. û li gorî lêkolîneran Astiyag an jî Astiyagê se ev desthilatê Mîdî piştî mirina bavê wî Kêyxesro di sala 585 ên berî Zayînê wekî xelîfe dest deynaye ser desthilatê. Desthilata wî 34 salan ji sala 584 hetanî 505 berî Zayînê dewam kiriye. Babiliyan jî ew bi navê Aştomîko bi nav dikirin. Ji tiştê Strabon nivîsiye tê naskirin û li gorî çavkaniyên din ve Mîdyan împeratoriyeke fireh bi navê İmparatoriya Mîdî û şaristaniyeke pêşketî ava kirine. Di gelek şêweyan cuda de derketiye û li gorî belgeyên dîrokî. û tiştê Strabon tîne ziman, Exmînî hatin û destdeynan ser wê şaristaniyê û bi çanda Mîdî heya asteke pêş bandor bûn û çanda Exmînî bi awayekî mezin kûpiyeke ji çanda Mîdî bû. Her wiha gelên derdorê jî weke Ermenî heman çanda Mîdî li cem wan e. Sedema wê jî ji ber ku welatê wan dişibin hev û li gorî ku Strabon diyar kiriye jî Mîdî bavê pêkirtên Ermeniyan e. Strabon di derbarê Mîdyaya û bajarên wê de heya piştî desthilatî ji Mîdyan derbasî Fursan û paşê jî Maqdoniyan dibe li ser qebîleyên lê dijîne û têkiliya wan bi hev re axaftina xwe didûmîne. Dibêje êkpatana paytexta Zivistanê ya şahên Fursan bû. Her wiha ji bo şahên Maqdonî jî yên destê xwe deynan ser Sûriya piştî got Furs kirin bin serweriya xwe heman tişt bû. û heya rojameya îro jî ev bajar ji bo şahên Persîyan heman kêfxweşî û ewlekariyê tîne. Li Rojhilat jî Mîdyaya mezin Persiya û Çiyayên Kosîn ew jî qebîleyeke ji rêbiran pêk tîne. Di dema hevpeymaniya bi îlamiya re li dijî Sosîn û Babiliyan 13,000 jirim avejan dikin leşgerên xwe. Niyarxês got wî hemleya İskenderê mezin birê ve biriye dibêje. Li vir çar qebîleyên rêbir çete hene, Mardî jî li kêlekê Fursan bicih bibûn. Oksyon û îlamî jî li kêlek Mardiyan û Sosiyan bicih bûne. Kosî jî li kêlek Mîdyan in. Lêkolînerê Rûsî Vladimir Minoritskî yê got lêkolîn di derbarê Kurdan de çêkirine li ser wan qebîleyan de axive
û têkiliya wan bi mîdyan re çawa ye. Bi taybet jî mardî yên got girêdana Xomalî bi mîdyan re heye û pêkirtên maniyan got destpêkên Kurdan in rakirine. Strabon li ser hêza wan qebîleyan e û karîna wan ya desteserdanînê ev jî heya İskenderê Makdûnî hêza wan lawaz kir, dewam kiriye. Ku İskenderê wan bi hin taybetmendiyên got li ser deqa erdîgariyê hatiye ferzkirin binav kiriye û rewşa siyasî ya got ev welat de di wê demê de jiyan dikir, di vê derbarê de jî Strabon wiha dibêje. Wan hemû tişt got şah paçê didin wan, Kosiyan jî di dema şah li ser rêka vegerê ji êkbatan ber bi bavilê ve got dema havînê li wir derbas dikir, diyariyan jê bigirin. Lê İskender di zivistanê de êrişî wan kir û ev xapandin û çûlxikirina wan bi dawî kir. Naxwe li Rojhilat ew qebîle li rex mîdyaya mezin bicih dibin. Her wiha li kêlek parîtakînan jî ev jî qebîleyeke çiyayî ya rêbirin yên li aliyekî fursan bicih dibin. Li Bakur jî li kêleka Kadosiyan in got ew jî li jora deriya Herkanî dijîn. Her wekî din jî hin qebîleyên din hene û li başûr jî û li kêlek mîdyaya Apoloniatis ya got kesên kevin jê re digotin Sîtakîna heye. Çiyayê Zagrosê jî ku Masapatîka lê dikeve, girêdayî mîdyayê ye, an jî li gorî hînan Îlamê ye û dawî jî li Rojhilat mîdya Atropatî û beşek ji Ermenan hene. Ji pirtûka Strabon, firehîya împeratoriya Mîdyan diyar dibe û ka çil pênahiya wê heye, got Strabon hin bajarên Îğrîqî tîne ziman got di nava sînorê Mîdyayê de ne. Ew bajar Makdoniyan ava kirine û kesên ew bajar ava kirine. Dibêje, li Mîdyayê bajarên Îğrîqî jî hene, Makdoniyan ava kirine. Hin ji wan bajaran jî Laodîka, Afamya û bajarek dikeve li rex Raka. Raka bi xwe jî Silûqa Nîktator ava kiriye. Evê dawî jî navê Yorobos lê kiriye. Persyan jî navê Arsakya lê kiriye. Li gorî Îpolodorosê Erîmîtî, ev bajar bi qasî 500 qonaxan li başûrê deriyên Qezwînê ye. Strabon axaftina xwe ya di derbarê Mîdyayê de didûmîne û dibêje beşa mezin ji Mîdyayê çiyayî ye û welatekî sar e. Ji van çiyayan jî yên bi jora êkbatana dikevin, hin jî li kêlek Raka û deriyê Qezwînê ne. Heremên Bakurî jî bi giştî ji vir û heya Matîna û Ermînyayê ne. Heremên dikevin jêra deriya Qezwînê jî di navbera Wehad û Çalan de ne. Heremeke geleke bi bere û gelek cûreyên dexil û dan lê şîn dibin. Zêtûn jî lê çê nabin. Hin darên zêtûnan li vir û wir hene, lê berhemên wan dara hişkin û ti zeytê nadin. Ev welat weke Ermînyayê bi hespan zengîn e, zengîniya xwe bêhempa ye. Li vir jî mêrgek bi navê Pirhespî heye ku kesên ji pîrsey da ber bi Babilê ve diçin deriyê Qezwînê têre derbas dibin û dibêjin got di demên fursan de jî li vê mêrgî 50,000 hespên bişîr lê diçêriyan. Ev kêriyên şah bûn û di derbarê hespên Neysî de jî ji ber hespên herî baş û girs bûn. Şahan ew bi kar dianîn, hin dibêjin got çavkaniya wan heremî ye û hin jî dibêjin got çavkaniya wan ji Ermînyayê ye. û wekî hespên Persî, taybetmendiyên wê yên cuda hene li gorî hespên Heladî û hespên din ên welatê me. Em jî gihayên herî baş e û wekî yê me didin hespan, got navê wê gihayî ye jî. Gihayiyê Mîdî ye, ji ber li wir bi awayekî pir şîn dibe, her wiha axa Mîdyayê şînkayiya Sefilyom dide û ji wir jî xoşava Mîdî derdikeve got ne di asta qorînê de ye, lê hin caran li gorî mercên herêmî û yan jî guhertina cûreyê şînkayiyê jê baştir dibe. û an jî sedema din, kesê wê kom dikin û dikin şerab, di hêlanîna û parastina wê de bi ser dikevin got dikarin demeke dirêj wê rakin û di wexteke dindî bikarbînin.
پشتی وی جی استرابون ودگره لسر فرهیا میدیای هن پیکرتین گلی وی و دآخوه او دبیجه. دی درباره پیوانا وی ده دریجاهی و پاناهی وی وکه هفن. دورترین پاناهیا میدیا جریان زاگروسی گوجره دبیجن دریه میدیا و حیات دریان قزوین سیگریانا گو 4100 قوناغان دوره. مزناهی و هزاوی ده انجام کاریناوی یاستاندنا پاجده. کبدوکیا پاج جبو فرسان جبلی پریان 1500 حسب 2000 مهین 5000 می کندکر. میدیا جی بقاسی دو قاطان جوان پاچان ریدکر. پرانیا پیکرتین میدیا همان پیکرتین ارمنیانن. سداماوی جی گوالاتی وان دشبه هف. لی دبیجن گومیدی باوی پیکرتین ارمنیانن بریا فرسانجی شاهین و نیوین وان دسلاتی خواه لسر آسیای مشاندنه. تشتانها بناوی ستولا یا فرسی دبیجن وکمیناک جگر سوژی آوان دا آویتنا رمان ده سواریا حسبان و خزمتا شاهین خواه و تشتیل خود دکن هر وها رزداریا گلج شاه خوره افگج میتیان هاتنه باوان. راستیا وی گوتنه هینا زیده تر دمیناکین جلو برگین وان ده زلال ترده به. تیارا کیتیارا کومیل بعد قفطانین بدو پیانو رانک اف جلوبرگ لگوری هوایا سار آوان ولاتین باکور باشه. هر وها جبو ولاتی میدیانجی لی جبو هرمین باشور نابه. وارگهین فرسان بسردریا سور وبون لی جیرا ولاتی بابلی و سوسیان و پشتی فرسان سینورک جدولتا میدیر دینا هن هرمین کلک میدیای جخواره برن. لی کسین سرکتن دیتن گو بگرتین گلی ببن خستنه. رزداریه که مزن جیره دوی اولایقی شاهه. لشونا کوتازی و آنجی بجلین سوک بگرن بریار گرتن گو جلین جنان لخوا بکن و خواه بپالتویان بپیچن. لگوری هنانجی میدیان ده دما ده سلاتی آیاسون ده لخوا کرنا وان جلان شکانده. او دبیجن گو میدیا دما لشونا شاه دردکت نواگل روی خواه دپیچانه کلین یاسون جی لپرستگهان لسر رومدداری آیاسون دهاتن بکار آنین. او جی خودی رزداریه که مزینه لجم بربران لجور دریا قزوینه لآلی راستی جایه که بلند به ناوی ویجی یاسون یوسه. ببیر آنینا میدیای بجلو برگو ناوی وی بو. دبیجن گولاوی وی میدیس دستلاتی وی پشتی وی ورگرت و ناوی وی هشت گو اوالات راکه. او به همان نوچه رجی در بازگهین یاسون این لارمینیای و ناوی ولات و گلک تشتین دن هنه. یان دنجی هل بجارتنا کسی هری بهزه گو ببشاه اف جی پیکرتک میدیه لی اف پیکرت نیا گشتی میدیانه لی بلی تنه یا میدیین چیایه پیکرتا بلاو آلجم میدیان جی اوه گو شاهین وانه بگلک جنان را دزوجن و لجم میدیین چیا جی اف پیکرت لجم طواهی میران هیا نابه گو لجم هر میرکی کیمی بینجنان هبه. تاویگو میدیا گلکی شینکایی لیه لی آلیه وی باکور گوچیاییه خزانیه که دجی نشتجی هنوی برهمین داران کم دکن او جسیوین زواکری ین حیران دی نان دبیجن جگوزین براشتی و هن میجی جدامارین هن شینکایان دردخن گوشتی لاورین کووید خون لاورانه لمالین خواه خودی ناکن جبو پیگرتین میدیان این هف بجی میناین فرسانن اف جی جبر فرس دست دینان سروالاتی وان. استرابون با آوایکی مزن لسر مزوبوتامیای آخویه بشکی مزن جی ولات کردان و دستپیک وانه. استرابون دیار دکه گوجبو مزوبوتامیای شکلکی دریج هیا دشبگه میان. هر وها دیار دکه کوچما ناوی وی بویا مزوبوتامیا گودکه و ناوبیرا چمی تیکرس دجله و ایوفراتیس آنجی فراتی. دجله لآلی روجهلاتی وی دهرکه و فراتی جی جدو آلیان وطی گو لآلی روج آوا و باشوری ویه. لباکور جی توروس هیا گودبه ناوبرا دناوبر ارمینیا و مزوبوتامیای آلیه هری فره دناوبرا وانده هریما چیایه.
سترابۆن لەسەر چەمێ فراتێ داخەوە گۆژی دژلەیە درێژتر و مەزنترە ڕێکاوێ یا فەتلۆنەک ژی گەلک عەردان دەرباز دکە ji Dicleyê pirtir çavkaniyên Firatê li beşê Bakurê Torosê ne cudabûn di bilindahiya çiyan de heye û berf jî kêm e an jî pir dibare got Firat û Dicleyê zengîn dike. Strabon li ser herikîna çemê Firatê dibêje û gelek heremên tê re derbas dibe got di dawî de diçe heya dawiya Mezopotamyayê got li wir navgeha wê ye. Li wan heremên got Firatê tê re derbas dibe gund û bajarokên got Kurd de lê dijîne û destpêkên wan jî li wir jiyane. û piştî berf dihelle di destpêka havînê di buharê de çemê Firatê dibe lehî, av li derdorê belav dibe û li hin deran jî gol çê dibin û eger ew av niha derxistin jî erd dijî av dibin weke çawa li Nîla Misrê çê dibe. Her wekî din teqez dike got çemê Firatê çiyayê Torosê derbas dike û herikîna xwe didomîne ku Mezopotamyayê ji Sûriyê qut dike. Çemê Dicleyê jî ji beşê jêrîn yê vî çiyayê dest pê dike, yanî çiyayê Torosê û ber bi Silûkyayê ve diherike û nêzî Firatê dibe. Li gorî Strabon, çavkaniyên Dicle û Firatê derdora 2500 qonaxan ji hev dûrin. Li gorî têzanîn jî qonaxa ew pîvana gorêwiyek bi meşê û an jî li ser dewaran di rojekê de derbas dike. Strabon dibêje Diclê ji nava gola bi navê Theopîtse diherike û dema digihêja aliyê din bi awayekî xurt û bi awayekî gergînî derbas axê dibe. Dûrahiyeke dirêj di binê erdê re diherike û paşê li kêlek Gordiya an jî Gardiya bi ser erdê dikeve û weke got Îratosînîth dibêje. Şepêla wê golê bi awayekî bihêz derbas dike got gol bixwe ava wê bixwê û bêmasî ye. Lê cihê çem tê re derbas dibe ava şêrîn dibe û dijî masî ye. Gotina xwe didomîne. Li kêlek çemê Dicleyê gundên Gordiyan hene, ji kevin de bi navê Kardoxî dihatin nasîn, ji bajarên wan jî Sarîsa dibêjin got Şîrş li başorê Hesenkeyfê ye û bajarên Santakla û Pînaka jî dibe got bajarokên li Bakurê Cizîra Botan e. Ew jî bircekî gelek baş e got sê qontarên wê yên bilind hene. Her yek ji wan jî bi çeperên taybet hatine girtin weke ku sê bajar li kêlek hev bin. Lê herçendî jî şahê Ermeniyan dest deyna ser û paşê jî û tevî got Gordî di aliyê parastin û dorpêçan de avakêrên jê hatî bûn Romaniyan bihêzê ew dagir kirin. Ji ber wê Şah Tîkranîs ew di van tiştan de bikar anî. Heremên din jî ji welatê di navbera her du çeman de jî Romaniya destanî ser. Lê Bombios piraniya wê da Tîkranîs û bi taybet jî heremên giring. Welat ji bo çêrê û çandiniyê baş e. Ji ber wê her dem dar û şînkayiyên Amomon lê şîn dibin û nafta yan jî nift û kevirê cagîtî dibe got qehremanên reş be jê derdixin ku mar jê didirevin. û dibêjin got Gordîs an jî Gordos lawê Trîptolomos ane Trîptîlîmos li Gordîsê bicih bûbe. Heremên li başorê Mezopotamyayê dikevin jî û ji çiya dûr heremên Ziwan û Belengazin got Ereb li wir serwerin û dibin konan de dijîn. Hin ji wan çete û hin jî şivanin. Dema çêr û çetetî lê nebe ji cihekî diçin cihekî din. Çemekî din di navbera Firat û Dicleyê re diherike, navê wê jî Basilyos e û li derdora Ensimosya jî çemekî din heye, ew jî çemê Aporas e, yanî çemê Xaburê yê bi navê Xaburas jî hatiye nasîn. Ji serêkaniyê dizê û di nava erdê kesên konvedan re got hin ji wan re dibêjin malîn re diherike. Di nava Çolistanê re bi ser rêka bazirganiyê ya di navbera Sûriya û Silûkiya û Babilê re derbas dibe. Li pişt çamê Pambûkiyê
او جی بناوی ایدیسیا یعنی رحا آن جی اورفایانها آن جی ایروپولیس باجار پیروز بناو دکرن. سترابون لسر آسوریان و ولات آتوریا دا آخوه کو لکیلک ولات فرسو هرما سوسیه. آتوریا بشکی فرح جوالات بابلیانه باجار نینوس آنجی نینوالیه. نوچهین دربار نینوا ده دوام دکه او دبیجه. باجار نینوا گلکی ج باجار بابلی مستره لدشتکینه ناوی آرتوریایه. آتوریا جی لسینوری در دورا هرما اربیلیه. او جی بخواه دناوا هرما بابلیون یعنی ولات بابلیان ده اولهم بریه. لآرتوریای گنده بناوی جاوگامیلا لیه گولور داریوس ببنکد و دسلاتا خو دستا. اربیل جی کامپکه گو گرینگیاوی هیا و وکه کو دبیجن جی دسپیکا اربیلیوس لاوی اسمونیفیس آوا کریه. لسر شر و سرکفتنا اربیلا دا آخوین و بوی آوایی و گو هزاندنا برتوکه. پشتی اربیل و چیای نیکاتوریون یگو اسکندر او ناو پشتی دشره اربیلا ده بسرکتیه لیکر چمه کابروس لیه. دوراهیاوی همان دوراهیا چمه لیکوسه. ولات جی لناو آراکیکی تیبناف کرن. لنیزی اربیل جی باجار دیمیتریاس هیا و پاشه جی چافکانی نفتا یعنی نفته آگر پرستگاها آنایا سارداکوی قصر داریوس لاو استاسیبیون و کیبراسیون و در بازگاه کابروسی گوسیفیلیکیا یانجی سلوقیا به بابلیون و گرید دهنه. پشتی وی استرابون بابلی و برماهی نوی شیروه دکه و چاواگو اسکندر دخوازه جنوب آواهی و پرستگه نوی آوا بکه. لی اویک جبر گلک خرابی پی هاتن زور بو. هر وها استرابون لسر باجار سلوقیان داخوه و کسی باجار لسر کنارا دجلیه لکیلک بابلی آواکریه سلوق سه نیکتاتوره قصرا شهرا کرور و باشه او باجار ده سردماوی ده جبابلی مزن تربویه. دما استرابون لسر ولات بابلی ده آخوه ده همان دمه ده لسر گلین زاگروسه و چوانی آوانجی ده آخوه و دبیجه. کامانیا جی لآلیه وی یه روجاوا و باکور ولات فرسان هیا و او جی گلکی مزنه. لکیلکاوی پاریتاکینی و کوسایا عرضا کوسیانه حیا درین کاسبیا ددومه و لور گلین چیایی دجین لکیلکا سوسیجی ایلماییس هیا او جی عرضکی پرانیاوی کاشو کوشه و گلک چتلی هنه لکیلک ایلیمایسی هرمین لدردورا زاگروسو میدیاینه. پرانیا کوسی وکا چاواک و گلی چیایی کلک رم آویژن و هردم ایریش دبن سرکسیندن افجی بسدما گو عردوان کیمه و گلکی خزانه لسر بیانیان دجینه و پیوستیه کمزین هیا گو گلکی بهیزبن جبرویجی هر کسی وان شرکره لکیلک ایلامیان لهمبر بابلی و سوسیان بسیزده هزار لشگران شرکرنه. پاراتاکی جکوسیان بیتر خودی لعرده دردکوین و خزمتاوی دکن لی دفج چتابونه برنادن لجم ایلامیان عردکی جیوان زنگیرتر و مزینتر هیا ولاتی پربر جودکار لیدجین و یه چیایی جی لشگرو پرانیاوان رم آویجن لیدجین و جبر هرمین چیایی پرن لشگری جی پرن حیادک هیجا آستا گول جم شاهوان گلک لشگر هنه و رازینا به گوته که بن سروریا پرسیا وکه گلیندن. هر وها ده همان آستا شاه مقدونیان ده گو اوجی دمکی ریوبریه سوریه بون. سترابون لسر آدیبینی ده آخوه بشکی مزین جو آدیبینی دشته و بشک جوالات بابلیه لی حاکمکیوی یه جداهیه لکیلک ارمینیایه و هن هرمین ویه میدی ارمنی و یاسیم بابلی گلین هری مزنن جی تسبیک و بوی آوائینه و وها دوام کرن حیاگو ده هن دامان ده ایریشی هفجی دکرن لی نیشت جیهان شرد سکناند وی روشه حیاگو پرسیه بون دستالات دوام کر پرسیا دست خودینان سر میدی و بابلیان لی نگارین دست خودینن سر ارمنیان گلک جاران ایریش چه بون لی به انجام ندبون وی دوام کر حیاگو تیکراس سهات لهمبروان به سکنی
ev adîbîniye her wiha navê din yê adîbîniyan Sakopodîs e. Strabon erdnîgariya Sûriyê û bajarên wê daye nasîn û eger Mezopotamyayê satrapîseke yanî îyaleteke Sûriya li gorî dabeşkirina rêvebirinê ya wî ji 4 strapîsan yanî eyaletan pêk tê. Sînorê Bakur Kîlîkya û Çiyayê Amanos vene. Çemê Firatê jî sînorê wê yê Rojhilat e û ji bajarên Gostrabon li ser Axiviyê jî bajarê Cindaros ya jî Cindrêsê li gorî lêkolîner û şûnwarnasan bermahiyên vî bajarî li girê Cindêrsê li herêma Efrînê hatine dîtin. Diyar dibe got Îkropolêsa îyaleta Krîstîkî ye, yanî navendeke parastî ye li herêmê. Îkropolis jî ew beşê bilind ji bajar e û gelekî parastî ye, got navendên hikûmetê û koşka şah û perestgeh lê hene. Her wiha Strabon perestgeheke golikêlek Cindarosê ye, navê wê jî perestgeha Hîraklîyon e. Her wiha diyar dike golwir Bakoros bi destê Antidios lawê mezin yê şahê Pirsê hatiye kuştin. Strabon li ser herêma derdora Cindarosê herêma Cindêrsê Efrînê ya niha gundewar ken û Kurd û bajarên nêzî wê diaxive. Strabon dîroknas û erdnîgarnasên berî xwe rexne kirine û bi taybet jî İskenderê Meqdûnî û tiştê li ser rojhilata kevin gotine. Strabon teqez kir û dîroka kevin ya Furs, Mîdî û Sûriyan ji ber sadebûna dîroknasan û girêdana wan bo afsaneyan ve ne di asta baweriyê de bû. û li gorî nêrîna wî wan dîroknasan didîtin got danerên wan efsaneya Xwedî rêzdarî ne. Ji ber wê hewldane goberhemên wan daneran bi awayekî bên bejirandin. Li gor wê jî nedîtine û ne jî pê bihîstîne û dibin navê dîrokê de nivîsîne. An jî herîkêm tiştên ji kesên nediyar bihîstîne, tenê armanca wan ew bû got kêfxweşiyê li cem xwînerên xwe çê bikin. Lêkolîner dibînin Gostrabon jî gelek gotinê bihîstinê di gerên xwe de bîngeh girtiye, lê li gor wê jî gelek lêkolîner li hev dikin got pirtûka Strabon erdnîgarî gelek agahiyên teqez hewandiye. Bi taybet jî dûrbûna di navbera bajaran, sînorên herêman, çandiniyê sereke, bûyerên xwezayî weke erdhej, çavkaniyên niftê û lehiyên çeman, her wiha dîroka bajar û dewletan û ji nava wan jî efsane, şer û encamên wan ve di nava xwe de hewandîne.